Em di meha Hezêranê de ne. Şehîdên Hezêranê tevayî şehîdan bi bîr tînin. Na em her kes zanin rewşê ku Bakur Rojhilatê Sûrî û tevayî cîhanê derbas dibe rewşekî korona hebû yanî piştî kongra me yê heştemîn zate di meha Azarê de Rêveberiya Xweser ji bo korona hezrek çêkir yanî ji bo parastina milet. Helbet yanî hinek tiştê din jî li ser erdê hatin çêkirin, tiştên aborî, tiştên siyasî hatin çêkirin. Pêwîst e em em vê gelê xwe re para vekin. Yanî em kanibin her tiştê ku tê çêkirin çawa em vî xelkê xwe biparêzin ji ji korona, ji alî aborî de piştî qanûn Sîzer li Sûrî pêk bê, çawa em kanibin Bakur Rojhilatî Sûrî vî miletî yanî ku heger bandor bibe jî bira bandorekî kêm bibe. Di alî din de Efrîn û Girê Spî û Serê Kanî dagir bîne. Li wê derê gelek destdirêjî dibe. Di halî mafê mirovan de kuştin li Efrînê tê çêkirin, wendakirin tê çêkirin. Li halî Girê Spî, Serê Kanî dîmografiya wê tê guhertin. Dibe milet di vê awî de bîtir zanibe û çawa kanibên çalakiyê xwe yê aştiyane, Kanibe dengê xwe bike cîhanê ku ev tiştê ku tên çêkirin li ser axa Bakurê Sûrî û her wiha ji bo tedbîrên aborî di hebûna Qeyser de kanibe çawa xwe bi rê ve bibe. Rewşa Girê Spî, rewşa Serê Kaniyê ku tê guhartin û alî din jî rewşên aborî û rewşê tenduristî me bîtir bal kişand. Di milê siyasî de piraniya mijarên ku hûn nîqaş dikin nav gel de çi ne? Yanî niha yeketiya Kurdan tê nîqaşkirin. Ev dayîn standin di navber Meclis Wetenî Kurdî de û di navber PYD û di navber partiyên Yeketiyên Niştimanî Ehzab Wehdê li Weteniyê de qonaxa yekê çawa derbas bû. Yanî gel bi hêvî ye ku ev qonax herine serî, ne tenê di qonaxa yekê de bimîne yanî da derbas bê a didiyan û encama rê girtin û ev encam jî bi gelê me re were parevekirin. Yanî bîtir civak çav e, yanî guhdar dike ku ku ev encamên dayîn standin gihîştin ku çima sekinî, çima însiyatîfên aliyan ê ku eleqdar çima bîtir bi lez nakin, rewşên xeter li ser herêmê hene, her kes dixwaze ecindat û bercewendiyê xwe bimeşîne, bîtir rewşên siyasî li ser vê me nîqaş dikir û em jî di wê hêvî de ne ku demê pêş ku em kanibin tiştên ku tên çêkirin di diyalogên navbera Partiyên Yeketiyê Niştiman û partiyên ENKS de ku em kanibin gel re pare vekin. Mijara dî mesela tevlîbûna gel ji bo va civîna çawa hûn çawa dibînin? Yanî baş e, carê yekem li yanî bi vî rengî berî jî çêdibû lê niha bîtir gel asta wê nîqaşê parevekirina pirsgirêkê heyî, pêşniyarên çareserî, Êşîgên milet çi ne? Eva gel bîtir di vê çerçoveyê de nîqaş dike. Eva ya stratîciya ku em wek Partiya PYD'ê jî li ser disekin ku gel bibe hevparê biryarên ku tê derxistin di Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî û helbet di Sûriya giştî de hejmarekî pir tevê dibe, bav û dayikê me tevê dibin, teknoqrat tevê dibin. Eva ya jî balê dikişîne yanî. Ji ber wê jî wê va civînan berdewam bikin di hundir herêma Cezîrê de. Niha hinek pirsgirêk va civîna de têne terehkirin. Hûn digihêne cihê peywîndidar? Yanî ev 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 pirsgirêkê heyî helbet yanî em em ê bigihînin yanî ji ber ku partiya me bi partiyên din re di hundir Rêveberiya Xweser de cî digirin yanî di hundir saziyan de cî digirin. Helbet wê di aliyên wê rast, aliyên wê çawa tê xwestin ku ji bo ku çareser bibe wê bigihînin va cîhetên eleqdar yanî pirsê heyî û pirsgirêkên heyî di dema nêz de geres ê ku derfetên Rêveberiya Xweser hebe çareser bike. Ê ku tişkî ji derveyî derfetê wan e yan jî bi ser wan giran e dibe ku ew jî bikeve pîlanên wan e demê pêş de ku ev pirsgirêk demê nêzik de bibin çareser. Însanên zane fikir cem wan hebin belkî li cem me wê demê tune bê jî. Em pêşniyar bikin.